Navê çîroka me ya pêşî Muxtar e. Got zilamekî demekî ji malbata xwe ji endamên malbatê aciz bû, êdî çi kirin ev meseleyekî din e, ji mal ji gund derket çû. Piştî salan bêriya gund kir, got ez vegerim ka çiyê çûtine ye. Hat ber erebeya ku diçe gund, swarê erebeyê bû, erebek ket rê, tam wê çaxê hat bîra wî û pirsî ji derdora xwe. Got gelo aniha Muxtarê gund kî ye? Yekî got ma birayê te kirine Muxtar, tu nizanî? Wî got birayê min kirine Muxtar? Gotin erê. Zilam rabû li çokê xwe da, kir hawar û gazîn. Gotin xêr e, birê te bûye Muxtar, tu çima wisa dikî? Zilam got bi Xwedê demekê mêr di vî gundî de nemane, loma we ew kiriye Muxtar. Çîrokek me ya din bi navê Cixare ye. Ku yekî çû ber yekî din jê agir xwest. Agir jê girt, cixareya xwe pêxist. Yê ku agir dabûye, mêze kir, gömlekê wî qetandiye. Ku xarzî here carê nekişîne wê cixareya xwe bifroşe, ji xwe re gömlekek bistîne. Çîrokek me ya din heye bi navê Kevir. Got zilamekî li ber zarokên xwe kevir da ser kevir. Zarokan got babo tu çi dikî? Bavî ji wan re got ez kevir datînim ser kevir ku hûn nebêjin wî kevirek neda ser kevirekî din. Ev çi çîrok in? Ev çîrok di pirtûka Efare de cî girtine. Çîrokên Çetin Lodî ne. Çetin Lodî kî ye? Ew 1978 de li gundê Lodî ya Dihê ya Sêrtê hatiye dinyayê. Çetin Lodî bi salan etarî kiriye. Li gund bi gund geriyaye cih bi cih, war bi war. Di vê gera xwe de, di vê etariya xwe de gelek çîrok dane hev. û ew çîrok di gelek pirtûkan de çap kirine. Ev sê kurteyên ku me gotin jî hinek ji wan bû. Ji pirtûka wî ya herî dawî ya bi navê Efare ye. Çetin Lodî heft pirtûk çap kirine, yek jê helbestên yên çîrokin û ev Efare jî pirtûka herî dawî ye û ji weşanên nayê derketiye. Îro ew bi van çîrokên xwe mêvanê me bû. Sibê belkî yekî din yan yeka din niha bi xatirê we.